Ji xwe di demê dawî de êrîşê dewleta Tirk car car zêde dibin ser Herêmê Parastina Medya. Bi çekê kîmawî, bi çekê qedexekirî êrîşî parastinê herêmê parastî dike. Ji xwe em wek gel em vê yekê şermezar dikin. Ji ber ev nêzîkatiyê dewleta Tirk armancê qirkirina gelê Kurd e. Ji ber hêzê me gerîla bi hezarê sala şer dikin. Yanî em bêjin wek gelê Kurd li ber xwe dane. Bi sala şer dikin ji bo bigihên armancê xwe. Yanî em bêjin di welatekî azad de, di welatekî wek hev de jiyan bikin. Li ser fikir û felsefa netewa demokratîk karkirin û şerkirin ji bo destxistina vî fikrî. Ji xwe armancê dewleta Tirk jê em bêjin vî fikrî jî bi dawî bike. Em wek gel em ti carî em pişta hêzê xwe bernadin. Ji ber keç û xortê me ne li em bêjin li çiya şer dikin. Yanî dawa mafekî xwe dikin, dawa mafê gelê xwe dikin, mafê gelê bindest. Em jî ti carî ji dû doza xwe bernadin û wê projeyê dewleta Tirkî qirêj car bi car jî bin bikeve. Bêdengiya dewletê navnetewî jî tê vê yekê ku destê wan jî tê de heye. Yanî em bêjin armancê wan yek e wek armancê dewleta Tirkê ji ber serketina vî projeyê li dijî berjewendiyê wan jî disekine. Yanî em bêjin fikir û felsefakî heqasî azadî wekheviyê dixin nav civakê de li dijî berjewendiyê wan jî disekine. Ev proje li cem wan jî bela bibe xeteriyek ser kapîtalîzma wan tê şeklandin. Em bêdengiya wan jî şermezar dikin. Bangê wan bi mafê mirova û ti maf mafê mirova bi dest naxin. Em vê yekê jî şermezar dikin. Ji bo ev êrîşên dawî bi çekê kîmyayî yê ku dewleta Tirk li hember qada gerîla bi kar anîn, ev ya xuya dike ku îflasa dewleta Tirk ji ber gê di şerê xwe yê li wê herêmê de bi bin ketiye. Ji bo navê wek dibêjin kaxezên Erdoganî dawî çi hebin ew ê bi kar bîne. Ji lewaziya wî û zeîfbûna wî dide xuyarkirin. Ji bo wê ev çekên kîmyawî bi armanca tunekirinê ye. Yanî wek biryar dewleta a Tirkî Toranî li ser Kurda bi giştî biryara xwe dayî ku wê qet qebûl neke ku Kurd rokê ji roja bibin xwedî statoyek vîna xwe bidin nîşandan. Ji bo vê yekê ji vê dilreşiya xwe em dinerin bi çekê kîmyewî qaşo ku di qada navnetewî de nayên bikaranîn qedexe ne. Lê em dinerin îro dewleta Tirk wek dewletek di hundirê helfê NATO de yê van çeka bi kar tîne. Bêdengiya NATO jî û dewletên cîhanê didin xuyakirin ku erêkirinek wan jî di vê derbarê de heye. Her kes dixwaze di vên sedsala pêş me de ku Kurd bûne xwedî helwest, pêşengiyê ji civakê azadîxwaz jî yer dikin bi saya fikrê rêbertiya xwe. Em dinerin her kes bêdengiyekê jiyan dike. Ev jî dixwazin careke di di vê sedsalê de hem Kurda hem civakê Rojhilata Navîn bêpar bimînin û careke di bindest bimînin, kole jiyan bikin. Lê wek civak Em dibêjin em ê li pişta gerîlayê xwe bin, li pişta hêzê xwe yê leşgerî li Rojava bin. Hetanî ku em karibin ev destkeftiyê hatine bidestxistin em wan misoger bikin. Em ê rojane li ser piya bin di qada de tekoşînê bikin. Wek ji bo ev êrîşê Tirka ê dewleta Tirk a faşîst ser hevalê me nî gerîla bi sîlahê xwe nî kîmawî em vî tişta yanî şermezar dikin û lanet dikin yanî ev tiştê hanê Nayê qebûlkirin. Erdogan em ji Erdogan dibêjin tu nikare. Ev gayeta wî jî vî tişta tinekirin me tine me tine bike bes nikare bi me. Em xurt in yanî. Şervanê xwe em xurt in. Ber tiştê xwe em xurt in yanî. Ev munezematê me nî muxtes ev ev tiştê hanê. Lazim derbasî çiyayê Kurdistanê bi. Bêka ev çekê Tirk ev çekana bi kar tînin yana. Lazim dewleta Tirkî muhakeme bibe yanî. Zaten dewleta Tirkî mucrim mucrim irhabî ne.